Ji bo ku em mirovî xwe zane bikin, mirovî xwe li pêş xînin divê ku em wan ronak bikin. Çavên wan li ser her tiştî vebikin. Ji bo ku zanibin her tişt çi ye. Yek jê yanê em ne ji bo serekan e. Serek ji bo gel e. Em ne ji bo xwarinê ne, xwarin ji bo me ye. Em ne ji bo avê ne, av ji bo me ye. Av ji bo ku em vexin em kanibin jiyanê xwe berdewam bikin. Xwarin ji bo me ye ku em bixwin kanibin Jiyanê xwe berdewam bikin. Serek jî û wisa ne. Serek jî ji yalî Xwedê ve tên veqetandin, tên bankirin û ji yalî gel ve tên erêkirin. Erê, navî xwe serek e. Serek, serek serok yanê serî ye. Sere yanê yê ku ber te ve difikire. Rêber e navî xwe. Rê ber, yê ku rê nîşanî te dike. Erê. Îcar karî serekan ku rê nîşanî me bikin. Karî rêberan, karî serekan ku ber me vo, yanî divê ku em xwe bi xwe bifikirin, lê eger em xwe bi xwe jî nikanîn bifikirin, divê ku hew riya rast nîşan bikin. Erê. Hewna rêkê nîşan bikin. Erê ji ber wê yekê îcar rêber ji bo me ne, em ne ji bo rêberan e. Ji ber wê yekê divê ku rêber li gor xwestekê gel bilivê.